Limidyata Merdini ve Evkarşa Müdüriyeta Perverdeyi o Müdüriyeta Başira Bazırganki seminere katılır xistim. Li seminer abi nave di perverdeyi mesleki o teknik eden müteşebbis siyaset sala Türkiye perverdeyi müteşebbisiyat dayin. Xwendekarin Pola Doğunstan ki lise meslek o teknik etevle seminere bu. Di perverdeya mesleki û teknikî de müteşebbisiya 100 sala Tirkiyeyê. Li Midyata Merdinê bi vê sernavê ji bo pêşxistina müteşebbisiyê semînerek hat dayîn. Xwendekarên Pola Dozdeyan ên lîseya meslek û teknikê tev li semînerê bûn. Pisporan di çarçoya semînerê de li ser müteşebbisiyê agahiyên girîng dan xwendekaran. Eğitim jbara gelekî paşê bû. Em ê siba mezûm û ji xwe son salan me ye. Em ê salketî yêgo mezûm bûn ev ê ji xwe re îş cerî vekin. Em ê ji xwe re sicîla xwe çekin. Em ê elîmin çawa em îş bikin. Em meslekê em xwend em mealîmên meslek ji xwe re em ê cihêşê xwe vekin. Mesela em ê çaveriya xwe bistin em ê çin em ê elemana ji xwe re bigirin. O alt üst kriterlere uyuyor. Di semînerê de müteşebbisên siberojê ji piştgiriyên kamuoyê û krediyan heya bac û qeydên sicilê hinê agahiyên cuda bûn. Li Sîwekê Rihayê her roj